وەک وەفاداریەکی ji bo xebat û tekuşîna hêza pêşmergeyên leşkerê Roj di berevaniya di ber xaka Kurdistanê de sê pêşmergeyên leşkerê Roj li parêzgeha Duhokê li herêma Kurdistanê hatin xelatkirin. Di ahengekê de ji aliyê xwendevanên zanîngeha Duhokê du hatibû li darxistin, rêveberiya zanîngeha Duhokê sê ji hêza pêşmergeyên leşkerê Roj yên ku di şerê rûbirûbûna çekdarên Heşda Şeibî de di sala 2017 da birîndar bûne xelatkirin. Li gor rûpela fermî ya hêza pêşmergeyên leşkerê Roj li ser torên civakî Facebookê li ser zarê rakandina xwe belav kiriye ku di ahenga zanîngeha Duhokê de sê pêşmergeyên leşkerê Roj hatin xelatkirin. Navê wan jî ev in: Amir Abdirehman, Xeşman Mihemed Şehîn û Husên Hacî Berzo. Her sê pêşmergeyên navborî di şerê çekdarên Heşda Şeibî de di sala 2017 de birîndar bûne û ji ber giranbûna birînên wan hin endam ji laşên xwe ji dest dan û taniha guhdanek tenduristî taybet ji wan re pêwîst e. Ji bilî Amir, Xeşman û Husên Berzo bi dihan ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê di şerê Heşda Şeibî de li Rebîa û Zumar navbera şehîd û birîndar ketin ku di vî şerî de eniya Zumar û Rebîa li Duhokê bi destê hêza pêşmergeyên taybet ya Birêz Mansûr Barzanî û hêza pêşmergeyên leşkerê Roj de bûn û destdanek di wê demê de her du hêzên navborî tomar kir û wek çawa dijmin li Alton Kobrê li Hewlêrê nikarîbûn derbasî Hewlêrê bibe, li Duhokê jî wan hêzên navborî nehêştin ku Heşda Şeibî derbasî herêma Kurdistanê bibe û herêma Kurdistanê dagîr bike.